Tirkiye dixwaze HSD, YPG û hêzên nava HSD de 3 kîlometrî ji sînor bi dûr kevin. Di vê grafîkê de em ê behsa 3 kîlometre yani ji dûrketina 3 kîlometrî ji sînor ji we re behsa wê yekê bikin. Bêguman piştî êrişên vê dawî yên Tirkiye li ser navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistanê ku roja 20 vê mehê meha 11 dest pê kir, êdî careke din behsa vekişandina HSD, hêzên HSD bi kûraniya 30 kîlometrî ji sînorê Tirkiye hate rojevê. Hem li cem me li cem Kurdan û Kurdistanê hate rojevê, hem jî li cem Tirkiye, hem jî li cem hevpeymanên navdewletî ku li gel Kurdan kar dikin, êdî bû mijara ku di rojevê de. 30 kîlometr dibêjim. Armanca Tirkiye ji van 30 kîlometran çi ye? Bi grafîk ez ê ji we re behs bikim. Piştî ku di salên 2013 de, di sala 2013 de hejmareke zêde ya penaberên Sûrî çûne Tirkiyê û di sala 2014 de ji ber êrişên Daişê hejmara koçberbûna Kurdan ji bo Tirkiyê hîn zêdetir bû, çi çêbû? Tirkiye planek amade kir, ji da ew plana xwe da civaka navdewletî ji bo avakirina navçeyeke aram li ser sînorê Sûriyê û Tirkiyê bi kûraniya 30 kîlometrî. Û dirêjiya wê plana ku Tirkiye daniye, yani kûranî 30 kîlometre, dirêjî hûn dibînin 480 kîlometre. Armanca Tirkiye çi bû? Li gor ku digot yani ew koçberên ku li Tirkiye dimînin wê Tirkiye wan koçberan bibe bi kûraniya 30 kîlometrî û bi dirêjiya 480 kîlometrî wan koçberan li wê derê bicî bike. Lê bêguman ev armanca Tirkiye ya ku eşkere digot. Lê armanca ku ne eşkere bû çi bû? Guhertina demografiya Rojavayê Kurdistanê bû. Wê Erebin, Türkmenin, xelkê din in ku li Tirkiye dimînin bîne di nava van 30 kîlometran de bicî bike. Kurdên ku li wê derê ne wê Kurdan derxe. Tirkiye dixwaze 2 milyon penaber ji 3 milyon û 600 hezar penaberên ku li Tirkiye dimînin bîne wan deran. Yani wê 2 milyon penaberên ku li Tirkiye ne di nava vî 30 kîlometrî û 480 kîlometran de bicî bike. Lê piştî ku plana avakirina navçeya aram li gor ku Tirkiye dibêje bi ser neket, Tirkiye tiştekî din got. Got divê HSD û YPG ji ser sînor bi dûr kevin. Çi qasî bi dûr kevin? Nabe hêzên HPG û YPG di nava 30 kîlometrî de nêzîkî sînorê Tirkiye bin. Tirkiye vê carê got divê HSD bi kûraniya 30 kîlometrî ji sînorê wê bi dûr keve, ser grafîkê hûn dibînin. Ew 30 kîlometre jî bêguman hemû bajar, bajarok û gundên Rojavayê Kurdistanê ne. Ev 30 kîlometreyên ku Tirkiye dibêje divê hêzên Kurdî lê tune bin, hemû Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe Rojavayê Kurdistanê li ser sînor e. Ji Efrînê bigirin heta bi Dêrîka Hemko. 30 kîlometre dibêjin. Di nava wî wan 30 kîlometran de çi bajar û bajarok dikevine wê wî sînorê 30 kîlometrî. Werin ji ku derê dest pê bikim? Ji Dêrîkê dest pê bikim. Dêrîka Hemko dibînin. Piştî Dêrîkê Qamişlo tê, yani Qamişlo di nava wî 30 kîlometrî de ye. Pişta Tirbespî tê, Tirbespî jî herêma herî dewlemend ya petrolê ye Rojavayê Kurdistanê. Amûdê tê, Dirbêsiyê tê, Serêkanê tê, Girê Spî. Ji xwe Serêkanê û Girê Spî jî niha bin dagîrkeriya Tirkiyê de ne. Her wiha Kobanê tê, Efrîn tê, ne tenê ev, Til Rifet tê. Ev cihên ku hûn dibînin Efrîn e, Til Rifet e, Kobanê ye, Girê Spî, Serêkanê, Dirbêsî, Amûdê, Qamişlo, Tirbe Spî û Dêrîk beşek ji Hesekê hemû dikevine bin di hemû dikevine sînorê wî 30 kîlometrî ku Tirkiye dibêje divê hêzên Kurdî lê tune bin. Niha sê herêm herêmên sereke li Rojavayê Kurdistanê di bin dagîrkeriya Tirkiye de ne. Efrîn e, Girê Spî ye û Serê Kanê ye. Ew jî ji aliyê Tirkiye ve hatine dagîrkirin. Li nexşeyê binêrin temaşevanên hêja. Ev cihên ku hûn dibînin hemû li ser sînor in. Ji ber wê yekê her demê dibêjim dema ku em behsa Rojavayê Kurdistanê dikin bira di serê we de sûretekî wiha hebe ku xeta sînorî ya li gel Bakurê Kurdistanê. Minbic jî heye, Minbic çiqas e, çawa ye? Minbic 35 kîlometran dûrî sînorê Tirkiye ye. Her wiha 90 kîlometrî dûrî Helebê ye. Yani eger plana Tirkiye ya 30 kîlometrî pêk were ji Minbicê jî. 30 kîlometre diçe û dikeve bin yanî çavdêriya Tirkiyê. Lê heta niha hêzên Kurdî ne HSD, ne YPG, ne Mezlûm Ebdî qebûl nekirine, negotine em ê 30 kîlometrî ji sînor bi dûr kevin. Eger 30 kîlometrî Kurd ji sînor bi dûr kevin û Tirkiyê 2 milyon koçberên li cem xwe were li ser wî sînorî bi cî bike, hesab bikin Rojavayê Kurdistanê hemû Demografiya wê tê guhertin û dikeve bin destê Tirkiyê û koçber û penaberên Tirkiyê ji cem xwe dişîne wê derê wan li wir biçî dike. Ev bû min hez kir hûn bibînin hem bi grafîk bibînin hem jî bizanibin ka li wê derê mebesta Tirkiyê armanca Tirkiyê ji 30 kîlometrî çi ye.